Belê çûna şandên welatan bo Sûriyê, rewatî dan bi rejîma Esed piştî erdhêjê. Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Teksas mêvanê min e. Silav û rêz kek Mehmûd. Kek Mehmûd destpêkê de ez wê pirsê bigirim gelo rewşa erdhêjê Pozîsyona rewşa Beşar Esed baştir kir di peywendiyên bi welatên derve re. Silav û rêz kak Cemal ji te re ji bînerê Dilara. Ez bawer dikim yê ku qizincîk ji vê erdhêjê kir yek emîn Beşar Esed e bi taybet. Lê heta çi astê mihov dikarê bêjê qizincî jê kir. Qizincî jê kir ji di du aliya de. Di alîkî de dewletê ereb nêzîkbûnekê dikin pê re bes ne ji bingeha ku inu lazima yanî riya vekin. Dewletê ereb gereke mov li du li du rûwa lê meyzênê. Taban ew nêzîkbûn ji kê ji berî ku yê ereb meyzên nêzîkbûna ku pê re hate kirin û çilo rejî Beşar Esed qizincîkê jê dike ji aliye yek ji alîkê ew warê aboriya ji bonî miletê Sûriya hinek dewletê ya heta Ewropî ji kê da dane xuyakirin û lazima yanî dûrpêçkirina ekonomiyê ku ser hatiye kirin bicekî kêm bibe ji bonî alîkariya milet bê kirin. Teban weke ku dine xuyakirin nêzîkî 8 milyon însanê Sûrî îro di birçîbûnê de ye. Ev Beşar Esed qizincîk jê kir û di dê xuyakirina dewletî de û wela wê têkilî hertim lazim di rejîma Beşar Esed bê de alîkarî bi milet bê kirin. Bes yê Ereb û dewletê Ereb a Komarê Ereb yê ku îro alîkariyê dikin. Ez bawer dikim du beş hene. Beşek bi rastî qizincîk ji vê erdhejê kir ji bo nî de rast bide xuyakirin piştgirtiya xwe ji rejîmê re û ew dewlet di bingeha xwe de girêdayî ne bi rejîma Îranê re û Rûsya re ya ku piştî wate de hevdê ku di nêzîkî bi rejîma Beşar Esed ev erdhêj bû weke sûcekî ji wan re ku xwe nêzîk bibin û ev daxwaziya nêzîkbûnê pê re kir û eva hebû bi xizincîk ji Beşar Esed re. Lê beşekê erebî dî heye yanî ku komarê ereba dimeyzênin û û Îran û Tirkiye bi taybet di bin di bin ciligê de weke dibêjin dibê di di riyê diplomasî veşartî de Dixwazin rejîma Beşar Esed pêk bînin, bi çilo opozîsyon lawaz kirin û guhertin, armancê wê bi timam guhertin, wilo ji kê Beşar Esed pêk bînin da va dewletê Ereb bixine bin destê xwe de weke ku îro pê hese hene û bi taybet Siûdî û Misir yanî dimeyzêne ino ino yanî alîkariya ku ji Beşar Esed rê tê kirin di bingeha xwe de Ji bo nî ku nû yanî weke gotî destdirêjî tê bixine dewletê weke Misrê û Siûdiyê wa de ev alîka nêzîkbûna ku îro tê kirin mesela wezîrê derve yê Misrê çû Sûrî û wezîrê dî muxaberat reîsê muxaberatê Sûrî çû Siûdiyê eva ha nakeve wê wetayê de ewana dixwazin rejîma Beşar Esed bimînê bes dixwazin Êrîşa ku Tirkiye û Îran ser wa tê kirin biçekî kêm bikin yanî ew mêtoda ku her du dewlet pêk tînin wê mêtodê pêk bênin. Dizanîn inu 18 esetana ku çêbûn û bi Cinêfê çêbûn û Soçî çêbûn dimezênin ti cara de Îran û Tirkiye dijî hev nerabûne ti car. Di wextê ku di erda Sûrî de êrîşî hev dikirin û di riya Beşar Esed re ya di riya opozisyona Sûrî. Dema ke ku bi xwe lê ser welatê Ereba timamî ez bawer dikim hinek ji welatê Ereba vê çiyê hat Hisên. Kî qizinciyê ji vê timamî dike rejîma Beşar Esed qizinciyê dike ez bêhewar dikim emeriyê xwe di vê dîwarî dirêj kir. Bes ji bîr nekin Rûsya û Amerîka Bi taybet li pişta va herdu kan. Yanî ew nêzîkbûna ku ji aliyê meseln Iraqê û Libnan û meseln em bêjin Cezayir de çêbû, ev Rûsya bi taybet li pişta wê ne ji bo nî stratîjiya xwe. Kekê Mehmûd proseyekî gelekî balkêş jî di vê proseya erdhêjê de ku hatî jiyandin. Proseyek balkêş di proseya erdhêjê de hate jiyandin. Mesela ew ew deverên ku di bin kontrola opozisyona Sûriyê de ne. Alîkariyên gelek kêm derbasî wir bûn, heta di asta cîhanê de yekem alîkarî yê ku derbasî wê derê bû bi taybetî li Efrînê û Cindirêsê Rojavayê Kurdistanê dezgeha xêrxwazî ya Berzanî bû. Her çend Tirkiye mesela peywendiya wê li gel vê opozisyonê gelek zêde ye, Bo çi ji Tirkiye yanî alîkariyek. Rê nehate dan ku alîkarî baş derbas bibe. Ev vê yekê jî gelo nebû weke piştgiriyek ji bo rejîma Şamê. Tu vê mijarê çawa dinirxîne? Bi taybet, bi taybet axiftina di cihê xwe de ye bi piştgiriyeke durist, direkte ji rejîma Beşar Esed re. Eslan wextê ku Tirkiye beriya salekê dest pê kiriye nûnê xwe nêzîkî rejîma Beşar Esed bike, yanî wextê ku dibêje mesela wela ez tiştek daxwaziyê Beşar Esed pêk nakim bes ev timam lêstikeke siyasî ye di bingeha xwe de pêk bênî. Tirkiye du xal li cem wê hene. Yek jê opozisyona Sûrî bindestî xwe kiriye kiriye weke murtezeqa pêk tîne çi di hundirûyê Efrînê de ya Serêkaniyê yanî li Lîbya ya dere ev heta niha naxwazê dev ji opozisyona Sûrî berdê ji bo wê vê pêk bînî her tim ji ke bihêlê weke murtezeqa. Ya di duwa Bi taybet ew xweş dizanî inu pirraniya miletê ku îro wêran wêran yanî wêran bû erda wî na ew jiyana wî na miletê Kurd e çi li Tirkiyê be çi li Sûriyê be ji ber wilo ji kê didmeyzênê heme alîkariyê ku diçûn Cindirêsê re heta weke tê bîra me wextê ku alîkariya Berzanî mesela çû ji heremê re li di navbera Efrînê û Cindirêsê de ewa edewatê Tirkî ew sekinandin û vegerandin ya hûn ê bidine ma em ê bela bikin weke xwe ya divê hûn vegerine Efrînê û me dît wê çilo vegere Efrînê. Ez bawer nakim ku ev opozisyona ha bi xwe karibê vê biryarê bike ku ne biryar biryara Tirkî bê. Yanî Tirkî îro Xweş dizanê vê mêtodê pêk tînê. Zordestîkê dixê ser miletê Kurd de di ewilkê û ya dû jî kê opozisyona Sûrî pêk tênê weke mêtod çi dijî rejîmê bê weke ji bonî qizinciya xwe pêk bênê ya çi dijî miletê Kurd bê ji bonî qizinciya xwe pê bê. Ez bawer dikim mêzêne di Tirkiyê heta berî erdhêjê de Di babatê Tirkî û aliyatê wê na ji Tirkiyê diketine hundirûyê Idlibê de û Efrînê de bê ku bêje wela meselen mafê mirova qebûl nake ya dewlet qebûl nakin. Yan diçû û dihat weke ku got nû erda erda Tirkî bê. Bes piştî erdhêjê tu dimêzênê na wela ev erda Sûriyê çênabê derkevê heta ku ne diba bi li hewa vebê ya diba bi selam vebê yanî biryareke navdewletî bê. Demeke ku ino ji warekî ku ino Idlib û Efrîn dikire di weke parçek erda Tirkî bû re vegeran dikire weke parçek erda Sûrî wela ez te'dariyê lê nakim. Ev siyaseteke dibêjinê de lîstika lewitî di nav stratîjiya daxwaziya Tirkî çilo dixwaze daxwaziya xwe pê bigihînê. Ez bawer dikim Tirkî li vê de lîstikeke gelekî gelekî lewitî leyîst û destê Rûsya û Îran di vî xarî de heye gelekî yanî Nêzîkbûnek wê di neqeba Tirkî û neqeba Tirkî û rejîmê de çêbibe, bes ser hesabê kê bêje? Ser hesabê sê aliyan, opozisyona Sûrî, miletê Kurd û ew Erebê ku îro naxwazin ku destê Tirkî û Îranê di hundirê welatê wan de dirêj bibe. Kekê Mehmûd Ceher li ser wê mijarê min dixwest rawestim, yanî nuha rewşa opozisyona Sûriyê ew cihê ku di bin kontrola opozisyona Sûriyê de ne ku erdekî fereh li Sûriyê ye, yanî gelo Tirkiye vê yekê wekî kartekê bi kar tîne û gava ku ew kart bi kar anî dê çi bi opozisyonê bike? Ka ku opozisyon bimîne mêtod di destê Tirkî de. A Tirkî naxwaze vê mêtoda ha ji destê xwe derxê heta ku negihê armanca xwe qizinciya xwe. Yanî wê bihêlê lawaz û daîmen di destê wê de girêdayî mezêne. Cudebûnek di neqeba hebûna Îranê û Rûsya di hundirê Sûrî de heye û Tirkî di hundirê Sûrî de heye. Tirkî Va opozisyona Sûrî pêk tênê weke edat, metod, yanî weke destpêka ku min destpêkê got murtezeqa. Ew pê tênê tu nizînê leşkerekî Tirkî wextê ku tê kuştin dinya xira dibe. Leşkerê Tirkî ti cara pêk yanî kar şer nekiriye. Bi va metodê ha şer dike. Bes li Îran û Rûsya Bi rast e rejîma Beşar Esed ser dike bes mîlîşyatê Îranî bi hezara kuştin dane û lêşê leşkerê Tirk leşkerê Rûsî bi çekê xwe ve şer kiriye. Li vê dê di xalê gelekî giring in yanî Tirkiye opozisyona Sûrî weke murtezeqa pêk têne. Ji ber wê ji ku wê warê yanî bingeha opozisyona Sûrî wilo bimînê weke edat di destê Tirkî de wê her tim wa pêk bênê û her tim jî kê wa pêstixdam bike yanî wextê ku bixwazê yek ji bin destê wê derkeve wê we hilênê. Weke ku me dît berî demekê beriya 5-6 heyve 48 ku Heyet Tehrîr Şam êrîşî Efrînê bike ji ber ku hinek grûpa nexwestin ku biryarê Tirkî bimeşînin. Ew na hilandin yanî tu meyzênê Tirkî wê bimînê yanî ew opozîsyon wê bimînê halo weke mêtod heta wextê ku nêzîkbûna temamî çêbibe di nava Rûsya Tirkî û rejîmê de. Bi taybet Rûsî roleke mezin di vir de dileyîzê. Rejîma Beşar Esed Yek ji wa ji wa ji wa bingeha ya got behs kir heke behsa opozisyonê bikin opozisyon wê bimînê wile ji ke rejîm wê bimînê. Rejîm heta niha qizinciya Rûsya jî heye ya Îranê jî heye ya hinek dewletê Ereba heta qizincî jî heye gereke rejîm ji kê bimînê di vê wextî de ji bonî stratîjiya xwe di vê warî de bimeşênin. Yanî stratîjiya Rûsî îro Wextê ku rejîm nemênê, di meyzênê û Amerîka ser dikevê di herama mintiqê di mintiqê de. Amerîkayê wilo ji kê dewletê Ereba tev herdê ji bo nî rejîm herê. Opozisyona Sûrî li vê dê ketiye xalekê de opozisyon nema îlan dike berpirsiyarê miletê Sûrî ye. Berpirsiyarê daxwaziyê rejîma weka Tirkiye ye yanî ew kesê ku dixwazin rejîm bimênê heta demekê. Yanî opozisyon taban bi derê en tiştekî en direkt alîkariya rejîmê bi xwe jî dike. Yanî di warê siyasî de yanî opozisyoneke resenî bane, neştîmanî bane, netewî bane bi taybet ne tişt ku Tirkî vê dirêjiyê bike û ew alîkariya ku dihate ji miletê Sûrî re wê nesekinandibane li ser sînorê Tirkî. Wê alîkarî kiribin. Di meyzênê weke ku dibêjin nêzîkî 8 milyar dolar ji we re lazim e heta niha belkî nîv milyar dolar neketiye ji binî Sûrî timamî de. Belê. Spas bo te siyasetmedar Doktor Mehmûd Ebbas ji Teksas Amerîka li gel.